Di dîroka Tirkiyê'de cara yekemîn e ku nirx dolarekî Amerîkî li beramberê lirayê Tirk bûye 3500 lire. Ji ber vê yekê jî li Tirkiyeyê metirsiya qeyrana aboriyê dest pê kiriye. Li gorî pisporan ji ber ku li Tirkiyê di qada siyasetê de aramiyek tuneye, nirx dolarê bilind dibe. Önce dolar niye yükseliyor? Bunu bir iyice bir anlamak, analiz etmek gerekiyor. Dve en peşi bizanın nirxê dolarê çima bilindi be. Serdemin yüye navnetevi hene, li serdemin navxayı jihene. Di siyaseta navxayıya Türkiye'de bi istikrari heye, arambi tüneye. Dve siyasetmedaru, reydarin hükümeti, da axaftinin xweda, di gotinin xweda baldar bin. Her gotinu kirineki hükümeti, dikare nirxê dolarê bilindtir bike. Hükümet Tirkiye ji bo ku nirxê lirayê Tirk li beramberê dolarê zêde bike, kampanyaya hûrkirina dolarê daye dest pê kirin. Rêveberên AK Partiyê bang li xelkê dikin ku dolar hûr bikin û pereyê Tirk bixin bazarê. Lîstikvanên navneteviyên qirêj ku dixwazin Tirkiye'da qeyranek yan krîzeka aborî siyasî çê bixin. Em jî mesaj didim wan. Em destê xwe da dolar û falan naylin yani. Ki yani teşkilata me be, ki dostê me bin, ki bajarî bin, ki hemwelatî bin. Nexwazin ku Tirkiye qeyranek krîzek çê bibe, herkes piş de devê kampanyayê dolar kuru dest emele emdikin TL. Le dinava bazara Amed'e de heji bandora ve kampanyaya tüneye. Kesin kukarın dovize dikin de bejin, halk dolar indi deste kode hurnake o zedetir dolar dikire. Genelde nafroşun ki ev odusini. Yani ikçiber edin şahit bun, pi mamoste bun. Hatta 150 dolar sen, 5 milyon para zedekir bun. Bu ki hani direng var bun, üzülmüştü bun. Yani berkot ketin. Dolar yek dolar nafro işte kampanyaya ülke fazla yoktu ne. Genelde istatistiğini millet. Xelke Amedeci jiber ne diyari yedina ve metersi eki mezun diye. Jiber ve ekeci dolar indi desti xode hurnake. Dolar mevve mi bir sekrini mala xoda zede dibi. Rubru zede dibi. Daha hurk hem ne karı mı? Valla ben ne de hurk ne de bir cerim kofili bana. Dolar dolar çetki ki dolar mera hurb ki hata ki güvensizlik gaye cbuvi yani çünkü ana gava dolara iş bıkın mecburi dolar desteme da çünkü dolar sin mala çünkü emeb ne pere türkü jiber ku nirxê dolarê Amerîkî her diçe bilindi be dinava salekî de lirayê Tirk li beramberê dolarê ji 320 kêm bûye. Gönül Morkoç, Orient News, Amed. Kanalê Kurdî.